Dubare silav bînerên me. Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê derbarê civîna dawiyê ya di navbera şandeya wê û şandeya Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyê de daxuyaniyeke weşand Rêveberiya Xweser. Careke din û teqezî li ser wê kiriye ku ew daxwaza Sûriyeke nenavendî dikin ku mafê hemû pêkhateyan tê de dihewîne. Rêveberiyê di serî de spasiya rola Amerîka û Fransa kir û ev gav bi gaveke dîrokî di diyaloga Sûrî-Sûrî pênase kir. Rêveberiyê da zanîn ku ew pabendî armancên şoreşê ne, pazdehê Adarê û nozdehê Tîrmeyê ne ku banga demokrasî, edalet û azadiyê dikin. Rêveberiya Xweser da zanîn ku daxwazê wan cewhera sedemên ku ji ber wê Sûriyeyî 2011an serî hilda. Her wiha teqez kir ku beşdarbûn di pêvajoya siyasî de hilbijartina wan ya stratejîk e. Rêveberiyê destnîşan kir ku ew ê ji bo misogerkirina serkeftina pêvajoya danûstandinan bi hemû hêza xwe bixebitî û dibêje, Li rex vê em amade ne ku tevlî saziyên dewletê li ser esasê demokratîk û beşdarbûna nivîsandina destûrekî nû bibin ku daxwazên hemû Sûriyan nîşan dide. Rêveberiyê bang li hemû aliyan kir ku berpirsiyariya neteweyî nîşan bidin, gotinên nefretê û tundîtûjiyê red bikin û li hemberî hemû hewldanên ku welat ber bi şerên hundirîn yên wêranker ve dibin, bisekinînin.